Podcasta Xwebûnê guhdar dikin. Li ser platformên Spotify, Spreaker, YouTube û SoundCloudê dikarin me bişopînin. Silav guhdarên Podcasta Xwebûnê, ez Zeynel Bulut bi bernameyek din em pêşberî we ne. Di vê bernameya xwe de em ê rewşa girtiyên nexweş binirxînin. Lewra li gorî daneyên Komeleya Mafên Mirovan a IHD'ê li zindanên Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê 1064 girtiyên nexweş hene û rewşa 605 girtiyan jî gelekî giran e. Di sala 2020 de 50 girtiyên nexweş jiyana xwe ji dest daye û di sala 2021 de jî 13 girtiyan jiyana xwe ji dest daye. Xizmên girtiya niha li Baroya Amedê ji bo bala bikişîne ser rewşa girtiyên nexweş û ji bona berdana wan bê dermankirin li derve nobeta edaletê dane destpêkirin. Li gel me dayika Fewziye Kolakan heye. Dayika Fewziye Kolakan ew ê armanca vê çalakiya xwe û di heman demê de rewşa girtiyên nexweş pê rû bi rû dimîne ew ê binirxîne. Dayê rewşa li zindanê çi ye? We çalakiyek dayê destpêkirin, sedema vê çalakiya we ji bona çi ye? Armanca we çi ye ji vê çalakiyê? Hûn bi xêr hatin ser çava re destek bidin me, em pir we kêfxweş dibin û daxwaziya min ji we heye gere hûn li ser îşê me bigerin, evan nexweşê me girtî ne, 28 salê wan e girtî ne, evê min yekî min heft sal e tê de, ê min ê dinê ketê û ya ketê û ya ketê em ser wan xeber nadin. Evanê ku ana we helalê hazir ana tê de ne. Ev ya 28 sal e tê de nexweşînê wî pir in. Ji çavê xwe nerehet e yek. Ji qelpê xwe taska qelpî wî çirûke dido. Wî anîn tixtor emeliyet bikin bê me. Hevalekî wî li wê der telefonê me kir got way kurê we anîn Diyarbekir ew ê çaxê li Elbîstanê bû. Got wî anîn emeliyetê bikin. Em hatin ku way di wê bodroma hepsê eva Faqurta daye. Nehiştin em herin balê me wî nedî ji xwe. Me nehiştin me jî me got em qebûl nakin gerekî haya me jê hebe emeliyeta wî Got em haya we jê tune. Rabûn carka nika ne tedawî kirin ne tişkî kirin layê min cadin gêrî birin. Cadin gêrî birin hêj wê çaxê de tedawî nabe. Ana jî tedawî nabe. Vayê çar sal e ez neçûbûm balê ez û bavî çûn. Got bavê min bîne werhasir em çûn jî bav bêhiş bû. Got nayê şê min ku ez çûme balê min wî nedige. Min got çawa bi te re xeber da filan kir got na nayê şê min. Werhasir em gava hatin pir zehmetekî me dî hişî wî tune bû. Heta dikira qeza jî bibûya werhasir bi milê şofêr digirt. Werhasir min ji wî pê ve wî nebir. Piştî wan çenda ez çûm hema halî wî tune bû. Beşerayî venedibû. Û ji min re got li xwe binêre, li xwe miqate be bavê min çi ye tu ne çi. Ê min got law Xwedê li me we te miqate be ka ez ê çi li xwe binêrim. Got na gerekî tu li xwe miqate bî tişkî nebe em derkevin belkî em çend salkî bi hev re jiyanekî bikin ew kul di dilê min de nemîne. Îca min got kurê min tu çima bê madeyî got ji xwe werhasil min got tedawî dibin got wele em tedawî nabin got ne li me dinêrin ne tedawî dikin got heftê du cara tênê me arama dikin cilê me li hev dixin tiştê me li hev dixin ê min got kurê min ka êna em nayên gurişa we jî açixa we jî tune ka çima we arama dikin got ez nizanim got tênê werhasil me rehesiz dikin nahêlin. Wele ji kurê xwe re bêjim ji min re vê kilîmê got, ev ê min ê dinê jî li Siwêrekê ye ew jî heft sal tê de ye, ev ye jî 28 sal e, 28 sal e tê de ye ana ketiye 28 ha. Goya bi hesabê wî sê sal maye got ku ceza nedin min sê sal maye ku wele ceza bidin min Xweda zane ew jî ancax Xweda zane dewlete ka bêje çi ew ê bibê. Îja ez hêvî dikim daxwaziya min bi temamî basina heye, ebûqata heye. Bira li ser me bisekinin, destek bidin me teva. Bira van girtiyê hanêka bidin berdan. Bira efûkî derkevin, vê efiya umûmî bira derkeve van girtiya ji bo Xwedê ye. Gunene ka çima ewa dikin? Sebebê çi wan girtiya bernadin? Tişkî pîs nekirine, ji bûnî gelê xwe kirine, dawa heqê xwe kirine. Dawa heqê xwe kirine vî hukmî dikir. Tişkî zirarê nedane kesî. Bi rehm in, bi şibaet bûne, bi filan bûne. Wellahîn bîlahîn kurê min gava ku nû çiye min wî girtîkê da dîtiye wê çaxê 15 salî nîm bûye bazarê dikir. Bazarê dikir 30 milyon perê mêrik li balê mabûye 30 milyon. Bîra wî dabûye cima gotiye dayo gotiye gotiye 30 milyon perê mêrik li ba min e tu bî bidî filan kes sî. Kurê min bi edalet siye kurê min ewka wî edaleta wî pir e. Wela kurê min yano ti tiştekî ji bûnî gelê xwe kiriye ji bûnî kesî nekiriye kurê min. Îca ez destek didim yano van xelqê gozariyê wan jî digirtîne bira ew jî destek bidin me werin vê ba ewka me bibin çalekiya me bibin em ji vê çalekiyê dane em dibin em dawa zariyê xwe dikin em hetanî heqê wan nedin me em nikarin em vê ewkê naqedînin. Em ê ji xwe werin vira rûnên me Xwe li Xwedê li wan girtiye, li van ebûqata girtiye, li van basina girtiye bira temamî ebûqat werin bibin yek em jî destekê didin wan. Hûn ê heta kengî vê çalakiya xwe berdewam bikin? Ê wele heta ku heqkî bidin me. Heqkî bidin me em ê jî dewam bikin heta ka heqkî ji me re çarekî çêbibe. Ev girtiyê me nexweş in bira girtîkê me berdin. Em biya dixwazin. Em biya ji Xwedayê xwe dixwazin. Ji wan jî dixwazin ey kurê min. Ez silav û rêzê xwe ji we re dikim. Min emanetê Xwedê bin û li ser me bisekinin bavê diya xwe. Belê. Belê gelek spas dayê. Belê guhdarin podcasta Xwebûnê em gihîştin dawiya vê bernameya xwe. Mijara bernameya me girtiyên nexweş bû û dayikên ku li Baroya Amedê dest bi çalakiyê Nobeta Edaletê kiribû. Dayika Ehmed Qolaqan Fewziye Qolaqan ji me re axivî. Heta bernameyeke din ev dem û hemû demê we xweş bin bi xatirê we.